Li Esîtana paytexta Kazaxistanê gera şeşan ji danûstendinan di navbera nûnerê rejîma Sûriye û rikberiya Sûrî de hate lidarxistin bi amadebûna nûnerên ji Îranê, Rûsya û çavdêriya Amerîka. Li gorî şirovekaran ev gera bêtir li ser parêzgeha Idlibê bû ku niha di destê çekdarê Îslamî yê rikberiya Sûrî de ye. Kombûna Asîtana hewl dide ku agirbestiyê li çar deverên germ ji şerê Sûriye pêk bîne. لم تنتهي أهمية Giringiya Astana bi dawî nebûye ji ber devera meydan yek ji encamên wê bû û proja agirbestê di herêmên şer de ya Rûsya bû bo Amerîka ji bo çareseriya Sûriye. Şirovekar bawer dikin ku hevdîtina rasterast di navbera rejîma Sûriye û rikberiya çekdar de wê deverên agirbestiyê firehtir bikin û ew dibe gaveke erênî di çareseriya siyasî de ji qeyrana Sûriye re. Her wiha jî dirustkirina devereke aram li Idlibê wê rikberiya çekdar deh bide bo qutkirina pêwendiyê xwe bi Cebhetun Nusra re û ew wê bibe gaveke ji çareseriya siyasî. So this can make Ew ê bihêle ku hin grûbên din xwe biguherîne, wekî grûbên nermire û bi rastî hizir bikin bo qutkirina pêwendiyên xwe bi Nusra re û bibin beşek ji çareseriya siyasî wek Cehşil el Îslam li Dûma. Ger şer di navbera Cebhetun Nusra û grûpên din yê rikberiyê berdewam bibe li parêzgeha Idlibê dibe ku Tirkiye wekû aliyekî serekî di agirbestiyê de kontrola xwe li ser Idlibê têk bibe. Niha Idlib cihekî girîng e ji hemû aliyên xwe ve û eger agirbestî lê pêk bê dibe ku rê li pêşa çareseriya siyasî vebe. إدلب حتى اليوم Ta niha kêmbûna bijaran li pêşiya welatên alîgirên grûpên çekdar dibe ku fişar li wan bibe û rêkeftina agirbestê li Idlibê îmza bikin yan jî Amerîka û Rûsya û Tirkiye û Îran û Sûriye wê şerê Cebhetun Nusra bikin. Hewldana Rûsya, Tirkiye û Îran bi çavdêriya Amerîka hewldaneke bo pêkanîna agirbestiyê di nava aliyên şer de ye li Sûriye. Lê hîna jî hêza navnetewî bêhêvî nebûye ji bo peydakirina çareseriya siyasî ji Sûriye re. Dibe ku di vê kombûnê de çareserî nebe lê ew gaveke di riya çareseriyê de li gorî şirovekara û çavdêrên siyasî di rewşa Sûriye.